نحن هدفنا من هذا العمل انه نحافظ على تراث سوريا ونقدمه بشكل لائق يكون مستصاغ. Nama min ji vê çalakiyan ku îro dîtî bi rastî min dixwest ino em dixwazin ev hunera Sûrî ya herî rengîn ino bimîne ser şanoyên Sûrî. Ez dixwazim ino çanda Kurdî, çanda Suryanî, çanda Ermenî ya Erebî ya Çerkesî ev çand tev jî li ser şanoyên Sûrî bin were pêşkêşkirin bi rêyekî paqij ji ber ku Sûrî hemû vê çandanê nas bikin, Sûrî hemû çanda hevdû nas bikin. Ez dibêjim yanî gelekî şerm e li ser me ino em yanî kesên ku li Der'a dijîn çanda kesên ku li Qamişlo dijîn nas nekin. Ez dixwazim ji vê çalakiyê de bigihime rojekî ino dema em bêjin çanda Sûrî معناته çanda Suryanî û Ermenî û Kurdî û Erebî و حتى erê welê ez dixwazim rastî. Em hatin da ku pêşandanekî pêşkêş bikin ku tê de behsa hemû çandên Sûriyê yên heyî tê kirin. Me jî ji aliyê xwe ve û ji çanda Ermenî govendên ku şêweyekî xweşik me li ser şanoyê pêşkêş kir. Her wiha ji hemû çandên Sûriyê ku her kesê xwedî hewis li ser şanoyê tiştekî ji dilê xwe derdibire. Ji bilî vê em çandên Sûriyê nîşan didin û ev yek ji bo her kesê ku berpirsyariya vî karî hildigire gelekî bi nirx e. Me îro sê tablo pêşkêş kirin ku tiştên cuda derdibirin. Me tabloya Gorskî, tabloya Şeşan û tabloya Hakorîş pêşkêş kir. Girîngiya vê yekê ew e ku em beşdarî şahiyekê bi vî rengî ya xweş û mezin dibin. Da ku em xwe û pirengiya çandî ya li Sûriyê heyî derbibirin, ew pirengiya çandî ya xweş a ku li welatê me heye.